Sedan sal in aşên dirustkirina tehîna xumalî li Akrê hatîne vekirin û berdewam ev tehîne dihête çêkirin û firotin. Li nava van aşan de heya tehîn dihête amadekirin, pêtiviya kuncî bi ciwanî bihêne şuştin û li ber têhna agirî jî bihêne danan û pişt re bihête jêkcudakirin û Heya digihîte qonaxa aşî û ji ber tamxweşiya tehîna xumalî li vêre sal bi sal xwest li ser kirîna wê zêde dibîtin. Kunceke xwe ya menteqeya xira xumalî ye û ber jî berê avê ye yanî kunceke ya safî ye ya bê ewla ewla ye. Nisbetê teyînê wela telebeke zor îzdîham e ev sala gelek îzdîham e ser yanî pêşbînî dikeyn 50 60 tena çêkeyn. Telebeke zor e ser. Û tayîna me çi yanî bo Hevlêrê, Silêmaniyê, Duhokê. Ji ber ku li vêre bi cuda digel kargehên dîtir ev tehîne dihête amadekirin, lewra bûye cihê serinca kesên pispor jî di vî warî de. Mamosta û xwîndkarên pişka çandinê li Hewlêrê qesta vî aşî kiriye. Ew dibêjin ew tehîna li vêre dihête firotin hemî mercên saxlemiyê tê de ne. ئەو کارگەیە زۆر سەحیترە لەوەی مەسەلەن کە وا بەکاربە لەبەرەوەی چی لەبەرەوەی کە بە ئاویش دەکە ئەو کارگەیە بە هیچ شێوەیەک گەرم نابی تە ئەگەر هاتوو مەسەلەن ئەو کە گەرم ببیتن احتیمالە تاسیر لە تەعینەکەی بکە بەڵام لێکوانە بە ئاوە یعنی هەموو دەمێ سارد دەبتەوە یعنی تەعینێکمان داتێ تەعینێکی زۆر سەحیە و زۆر جیاوازە ئێستا هەموو دنیا تاکی لەوەی دەکاتەوە کە مرۆڤ لە ڕێگەی خۆراکەوە تووشی نەخۆشی دەبی، بەڵام ئەو تەعینەی کە لێرە بەدەستمان دەکەوی 100% تەندروست و سروشتە. Li Akirê her sal bi dehan tenên tehîna xumalî dihêne firotin û xwasteka zorîş li nava bazarê Akirê de li ser vê tehînê heye û pitriya caran jî ev tehîne dihête hinartin ji bo parêzgeh û bajarên dîtir yên Başûrê Kurdistanê. Ev tehîne ya kunciyo xumol ye û li derve tên, meselen Dihûkê tên, Hevlêrê tên, alem têt û dikirît û îstîfadekî baş jî lê dike çiku ya bê xeş e. Kunciyo xumolî ya safî ye. Li gorî amaran, Akirê êke ji wan bajêran ku zortirîn kuncî lê dihêne çandin û piştra tehîn lê dihête dirûstkirin û hebûna van aşan jî bûye sedem ku bi dehan derfetên karî peyda kirîne û Û dahatekî baş jî bi dest wan dikevît û bazarê jî pir dikin li ber hemû xwarinên xumalî. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.